Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşavanê hêja û birûmet. Xweda îşê ve lev bîne, huzûrê tê xe mala we, bereketê tê xe perê we, û li axîretê ve têke cennetê, û li cennetê jî ve têke cinarê Hazretê Resulullah aleyhissalatu vesselam. Gelê temaşavana em behsa zarokê xwe bikin. Em zarokê xwe çi ji wan re dikin, wan çawa mezin dikin. Haya me çî wan heye, haya me çî wan tune ye. Bi aglebî di zamanê me îro da em sebiyê xwe li gora maddiyatê wan mezin dikin. Kava ku sebî çê dibe û diçe mektebê sinfa ewil, îdî em di heqê wî da plana çê dikin. Em dên bira sebiyên bibe doktor, sebiyên bibe ewqat, sebiyên bibe mühendis, sebiyên bibe walî vesaire. û em îdî her kes li gorî xwe em mesref dikin. Sebiyê me mekteba ewil diqedîne diçe mekteba ortê, em îdî diçin mektebê wî tên bi meelmaran xeber didin, em dibin meellimek çi îcab dike, em çi bikin, em çi nekin. Kîja kitaba bisînim, dixwazî ez meellimê xusûsî bigirim ra li malê jê ra ders bêjin, ji bo ku lîsê da, sinava lîsê da lîsekî baş kar bike. Îca ku sebiyê me diçe lîsê, îdî em daha bêtir hêşiya xwe didin serê. Em 3 sala diçînin dersxaneyê. Lîse diqedîne jî gava ku dîrekt üniversiteyê kar nake, em îca piştî lîsê jî salkî, di 2, 3, îca min de 4, 5 salan wan diçînin dersxaneyê û em meellimê xusûsî ji wan ra digirin, eger tên malê, eger em wan diçînin wê derê, em dibin bira dersa wan bidin. Bira sebiyê me üniversitekî baş kar bikin, ji bo ku perê wan pir be. Me sebiyê xwe ji sinfa dayîka û hetanî ku em bêjin hat lîsê û hetanî em bêjin ku üniversiteyê qedan, me hewqa mesref lê kir. Me hewqa îşand dersxana û wesaîre. Pekî çika em bidin hêşiyê xwe ji bûna axîretayî me çi kir? Eger kurik be, eger xîzik be, me çi kir yanî? Sebiyê me vira dikin, xweşa me diçe. Sebiyê me diziyê dikin, dixweşa me diçe maalesef. Sebiyê me cigarê dikişînin, araqê dixwin, dixweşa me diçe. Zemanê berê gava ku însana sebîkê xwe dibirin mektebê, yaxud ku dibirin ba ustakî, eger qeynaqçî bûna, eger marangoz bûna, eger berber bûna vesaîre, digotin ustabek yaxud meellimbek. Aha ev ya sebiyê min e, goştî wî ê te ye, estî wî min e. Yani ev ya tê çi manê? Ev ya tê wê manê kî ku gava îcab kir ji bo dersê, ji bo terbiyê dikarî lêxî. Lêxistinkî usulê da. Yani ku estî wî min e, ti zirar nedî estî wî, usulê da tu lêxistinkî lê bixî. Berê ustaya li çiraqê xwe dixist, ji bo terbiyê, ji bo kîn bikin. Meellima jî li mektebê zaroka dixist, zaroka nêrbûn batina malê ji dê bavê xwe ra bigotina. Çikî gavak bigotina meellimin min xistiye, dê bavê bigotina muheqeq te tişkî kiriye lomak li te xistiye. Meellim ji boşer li te nexistiye. Ama îro meellim li mektebê nevêrin qarşê sebiya bibin. Meellim destê awaz serê sebî dide, sebî tê mal dê bavê dibe were meellim li me xistiye. Bavê wî, yani tabî hinek jî wê rabe, wê dûmanê serê xwe bibe, wê lê xwe were mektebê,
naça oda müdür, naça oda yardımcı müdür ve lek her sınıfı ve yakam معلم بقرا ويت كي تشمال سبيه مخستي وكوري كري وفلان بيوا حتى كو جسنفا خلق ورن تكن عاري ما جاب قتين باشي فهمت كم مسألة جي بي ولا معلم بقى عذر خلاص هافيني ما برا ودنا كي هناك إنسان سبيه ودشين جامي براورن قرآن بخوين سر شعبارش قرآن خوشتر تشكيتنه أما دبي برا سبيم الجامي نرحتيا بك برا جامي بشكينه برا نيرة سبيه دني بخوينن وبرا ملاجي قارشي سبيه منه بفي أول سبيه ودشين كفك إنسان سبيه بفي أول بشينه مكتب جي بفي أول بشينه جامي جي بفي أول بشينه با أستاذ جي صناعي جي تتشتكش بسبي درنا ام بیا باش بزنین يعني ام زانبم که ام سبی خورا چتکن وان تشا yanlışın yani bak mesebi xo mezin kir ام سبی خو گورا اخرت جی مزن بکن ام سبی خو گورا للدنيا جی مزن بکن خدای تعالی القرآن دا دبجه کی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم الرزق على الله دبي رزق أزدم رزق إنسانا رزق حيوانا تفد أزدم وان أما رب العالمين نكفيل إيمانية شكام حقا إكسبي وان مزن بنا أنا أمينكي بنيرن جسبيتيا سبيخو حتى أنا ما تشكر جاميركي تيج مرد بيكي ya bine filan kes qizata serih vekili em ben gence. Filan kes qizata çime rutin em ben de gence. Filan kes qizata zike xo vekili em ben de gence. Filan kes koreta tşe filan dere em ben gence. Li dünyayı tavakku sebiye me milli sobe vat zalqe em sema penj ma wil xastaxanat garin aman doktor, aman hayran, aman kurbanete ve sebiyim bira baş bibe. Dinlekici mesref emtikin. Eğer em nexwazin sebiye mel ahireti herin cehennemi em ji sebiti davan hini terbiye bikin. Aman hini insaniyet bikin. Aman hini limeje bikin, aman hini roje bikin. Beri ihtiyar ajmara digotin ki sibe تشفقي حتى نيفرو روجي بقري تجنيفرو دا بفتري روادني إجا تجنيفرو كي حتى يفارة روجي بقري أما بفهم با سيدا يا با خاتيا فلان كاس يا با خالي فلان كاس أو اشترى بينا بك أو هردو بفهم روجي كيف مدهات ما بيا وقت كده مني روجي دبون مثلا ما بخلت برين جامعة قلت وين شغل لمش بكين وين شغل بخاين يعني ama iro yani em hişi xu aklı xu em dedin sersebiya ku perevan pırbe alaka mej imana var nema maalesef yani hani meşhure dibe sebiye piri diçe heke ki dize kutte male piri dibin aferim Radine çedde katine, çetüt katine, diziyet ke vesaire. Olay mezin dibe, kore piri digirin tıkın hafsi. Tıkın hafsi piri diçe ziyaretiye kore xu, bavra haber din, kore dibe dayı, dibe çe dibe miçka beriya tekiriye, dayı dibe olay mici per beriya tekire min. Kore ve dibe dayı, dibe ka zamane xu derxe, beri zaman tekri zaman te paçikim. Tabi kerik de deste Kore ki daye nabine daye zamanı derdike ama Kore bu zamanı ve diğer be hırt zamanı diye xud berdajet ke. Kud berdajet ke dibe va falan idi daye diçe dibe xunu kharar tabi o kardiyan dixeyden lav taşma vakir evdiyat tabu tecbu çe zamanı ecekir falan filan dibe ezanım içma ecekir. روجا دبي أول كم تشو دبي هيك كي دزيم أني مالي قواسي لكي المغسنا
او بخشکایی جمرا بگود نبینه کره من دزی تشکی حرامه تشتکی پیسه خودل قارشیه دزین نکه بلکه جمرا بونا درس مرادنه دهب هکنان نه روادنه توتکنان ایرا ندورده بوم سوچ دیام نکو ادورده yani. Hani dvrda tşek edici bej meşhur edip hoca menşur cerde de deste qiza xud be qiza maraşkani avebine o silekil qiza xud xe. Xalde be hoca xode jarazit ana tecbu çisilel qiza xus. De bej bu cer neşkine. Edben ka xode jara ka he qiza taj mal da neketiye kabra har verek cer şkan hele ay lo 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 lo. De be ku qiza men cer bişkine ez lêxim çiye lê nexim çi yani. İca me go ku sebiyê me destî bi sobe vezarxê kezeva me şewite em doktora digerin eger ku em bixwazin li axîretê sebiyê me neçe cehennemê em sebiyê xwe bi terbiye mezin bikin. Ji terbiyê xweştir ti tiştekî tune ku em bidin sebiyê xwe. Elbette ki sebiyê me yaşama xwe li gora mektebê jî bimeşîne wê xwedê nisîbekî bide ki û li gora ne mektebê jî bimeşîne ve Rabbê Alemê nisîbkî bide ki nisîb di mektebê de nîne ama maalesef em îro êk sebî wî tembel e jî êk sebî wî çalışkan e jî timam em dişînin mekteba em dibên gidî ha gidî. Veka ema mewankiriye veka hespê yarişê maalesef. Kava sebî ji mektebê tê ewil em dibên çi? Em dibên ödeva xwe te çêkir. Em dibên gelo îro sinava denemê hebû tu nebû. Ku tu nebe em dibên gelo sinav kingê ye. Ku hebe em dibên gelo sonuca te çav bû ka puanê bîne puanê te çav bû vesaire vesaire. Pêncî hep sorî em jê dipirsin. Ama em nabêjin lao te li mektebê li mêj kir li mêj nekir. Em diçin mektebê ba mealim em dugma çaketê o digirin ji mealim ra mealim bek em beret dikevin hezrolê pêncî sorî em haqê sebî xwe te dipirsin ama em nabêjin mealim bek gelo di sinifê da sebiyê min terbiyeliye ya ne terbiyeliye. Sebiyê min vira dike ya vira nake. Sebiyê min ji te re çawa ye sagîlî ye ji mektebê re sagîlî ye ne sagîlî yani. Kava îca ku sebî mezin dibe bikêre mektebê jî nayê bikêre dunya jî nayê dibe çete diçe li soqaxa digere diziyê dike araqê dixwe eroînê dikişîne mêra dikuje em dibên yaw me tu kir da yanîş kir. Me tu kir da yanîş kir. Me di roja ewil da yanîş kir. Eger ku em sebiyê xwe terbiye nekir di roja ewil da demekî me yanîş kiriye lema ku heta vederê me hevdû anî vederê anî. İro bi hezara sebî li derva soqaxa jiyana xwe dimeşînin yani. Ez nabêjim ku ew nîne yani ji her kesî re nabêjim. Belkî hinek însanane nadîrin dê bav bara eleqê ji kirine çêbûne dîsa îro li derva ne ez wî jî nabêjim. Ama heqîqeten gava ku em xweşik ser sebiyê xwe bisekinin dibek mektebê nexwene xwedê wê qapayse neda belkî olabilir. Ama bu insan be. İca rasebiyê me gora dünya jî jiyana xwe bimeşînin û en mühim bira li gora axiretê bimeşînin li gora axiretê. Dibe mêr ew e ku her diya bi hevra bimeşîne. Niha ana gava ku meriv tiştekî teslîmê yekî dike mer dibe çavê mişpara namîne. Yaxud gava ku bav yaxud dê îndî zane ku way emrî wî çi ye bimire dibe çavê mişpara namîne û ewladê min dû min hene wê min dû min wê ji min re bixwînin ve xêr û xêrata jî bikin. Îca şika em îro sebiyê kontrol bikin sebiyê me çi alemê de negelo.
سبي ما نيجي جنتنا يا نيجي جهنمنا ام دبش دنيا بردن دنيا البته بشكل كي بقى يعني مهم كو هر دیا بهفر هم بمشینن جبو سبی خوانی ایجا ام جبیر نکن سبی شیرینن تربیه و ایمان و حس کرنا حضرت رسول الله حس کرنا خدا جی سبیه شیرین تر و انت ببینن دخیر و خوشی دا و تمام امانتی خدا بن